Çavkaniya jiyan, rêzdarî û hezkirinê jin dayik e. Dayik roniya ku mirov di rojên xwe yên herî tarî de dibîne, ya ku dihêle jiyan bi xweşî û nexweşiyên xwe ve bi têkoşîn derbas bibe dîsa jî dayik e. Bi zimanekî pir sada û zelal dayik ji bo mirov her tişt e. Ji kenê wê kêfxweşî, ji destên wê bereket û ji keda wê jî jiyan diafire. Dayik bê westandin boz bi boz zarokên xwe mezin dike. Lewra her dem risteke pîroz û peya bilind pêk tîne. Rêbazê dayikê yê danûstandina bi zarokên xwe re, perwerde û xwedîkirina wan terzê jiyana wan diyar dike. Bêguman kesayeta wan jî li gorî vê yekê tê avakirin. Di encama gelek fêrbûnên ku dayik û bav ji nava civakeke zayendperest de girtine, dibe ku bandor li rêbazê wan yê perwerdeya zarokan jî bike. Lewra xwedîkirin û perwerdekirina zarokan li ser rêbazên rast û dûrî zayendperestiya civakî, dayik û bavên têgiştî û zane dixwaze. Ji ber vê yekê tiştekî xwezayî ye ku dê û bav zarokên xwe perçeyekî ji xwe bihesibînin û bixwazin di jiyana wan de her tiştî bizanibin. Lê divê ji jiyana zarokên xwe ya taybet re jî rêzgirtina wan hebe û derfetê bidin ku azad bifikirin. Şert û disiplînên nerm û domdar wê xwedî bandor be. Rêbazê herî baş a danûstandina bi zarokan re jî ev e. Ji bo ku zarok di nava civakê de bibin takekesên rêzdar û qenc, divê malbat bi tu awayî li cem zarokên xwe şer nekin, filmên tundiyê bi wan nedin temaşekirin û bi awayê qîrkirinê ne bi hev re biaxivin û ne jî bi zarokan re. Ji bo zarokên xwe fedekariyê bikin, bi sebir wan guhdar bikin û pirsên wan bibersivînin. Zarok her dem di qonaxa hînbûna gelek tiştan de ne, lewra dayik û bav çi bikin an jî çi bêjin wê pêk bînin. Ger ku dayik û bav bi hemû ziraviyên jiyana zarokên xwe ve mijûl bibin û di her warî de jê re bibin hêz û çavkaniya baweriyê, teqez wê zarokên afirîner werin avakirin. Zanabûn û hişmendiya jin-dayikê nifşekî ji xwe bawer ava dike.